Jinên Ömeliya Mêrdînê ewilî çûn qursên navenda perwerdeya gel hînê çêkîna gelek tiştan bûn jinan paşê berhemên xwe di pêşaneyê de nîşandan kesên çûn pêşaneyê berhemên pîrekan zaf eciband. Çûn qursê elmîn û berhemên xwe pêşkeş kirin. Jinên Mehserta Mêrdînê li qursên navenda perwerdeya gel perwerde bûn. Ji xênê hînbûnê li vir bi jinên din rehatin bahev û sebra wan bi hev hat. Yani gerçekten memnunum, em jî memnun ve halka eğitimi jmer evçik vekeriye, em jî xwe alemînin. Di dawiya qursê de pîrekên jî hatê berhemên ku çêkirin di pêşaneyê de nîşandan. Ne emega roketene ji wextê ki kurs vebûne heta niha pîrekê me û jinê mehsertê giş hatin ji xwe xwe elimandin. Tiştê xweşik me çêkir û ecibandim. Berhemên wan ji hev gelek cuda û xweş bûn. Tiştê xweşik çêkirine û tiştê xweşik pêşmekirine û em geriyan sersergî hemû pir tiştê xweşik çêkirine destê wan sax be wan pîroz dikim. Qaymeqamê Mehsertê Furkan Çakır, şaledarê qezayê Hüsamettin Altındağ jî di vê roja xweş de piştgirên wan bûn. Sanatê me, kültûra me ve dercî temsîl dikin, ez wana teşekkür dikim. Ser xêrê be inşallah. Jinên Mehsertê dixwazin di gelek waran de xwe pêş bixin.